Şeş sal ji koçberiyê. Koçberên bajarê Girê Spî û gundewarên wê yê dagirkirî şeş sal in rewşa wan wiha ye. Ne zivistanên wan zivistan in û ne havînên wan havîn in. Roj bi roj bi xeyal hêviya vegera bajar û gundewarê xwe ne. Temaşevanên hêja em îro mêvanên koçberên bajarê Girê Spî ne. Em ê bizanibin ku roj û şevên xwe bi çi awayî derbas dikin. Rêveberiya vê kampê me zor û zehmetiya ku em li vê kampê dibînin, tu zanî va meheke de şeş salê xwe qut dibin. Me dagirkerî ser xwe qebûl nekir lê me va kampa li ser xwe qebûl kir, mecbûr in em qebûl bikin. Ema zor û zehmetî gelek in. Çi zivistan dibe çi havîn dibe. Tu were milê zivistanê de em di bin seqfekî du mîlîmadar niştine. Navê xwe jê re dibên çadir e. Tu çiqas sobê vê dixî nehfê nakê. Hêlek diqerimê hêlek germ dibe. Tu were milê alî havînê de eyn e. Kerebe qut dibe tu nikanî pênc du deqa nikanî di bin wî konî de rûnî. Zor û zehmetî bi rastî pir e yanî lê tevî vî hawî jî me dagirkerî ser xwe qebûl nekir. Em vî tiştî qebûl dikin û daxwazê min û vî miletî bi tevayî vegera Girê Spî. Serêkanî ew jî wek me ne yanî. Û Efrîn jî bi taybet Efrîn, vegera Efrînê bi tu ji min bipirsî ez ê bim bira Efrîn berî min vegerê ez ê pişt Efrînê vegerim. Tu bigî nekî kamp heye yanî ne ciyekî gemarê hê tu çekekî ne tiştek hê û munezemê do însanî jî bi şekil am demê wan jî pir kêm in yanî gerek ji vî hawî zêdetir bê.